Qisey dikî tu ça min re giya. Temaşevanê hêja piştî gundê Xirableş em niha jî li Qerûxê ne. Qerûx ane gulê gundê derdorê xwe gundekî mezin e. Em bêjin 50 sal e mekteb li vê derê heye, dibistan li vê derê heye. Ji bona wê jî mamoste Şivan Perver li gundê Xirableş maye lê hatiye li vê derê xandiye, li Qerûxê jî piçûktiya wê derbas biye. Esas ev Qerûx, Sorî, Van Gogh girêdayî Siwêregê ne. Xirableş jî girêdayî Wêran şehrê ye. Piçûktiya mamoste Şivan Perver li van her çi gundana jî derbas biye. Em ê niha jî hinekî gundê Qerûxê nîşanê we bidin. Piştî wê jî em ê herine Van Gogh. Temaşevan hêja li gundê Qerûxê em niha jî li cihê dîsa pizmamê mamoste Şivan Perwer in. Xalê Hecî dîsa xalê mamoste jî tê. Xalê Hecî hinek xwe bide naskirinê kurtayî ji me. Ez ji gundê Qerûkê. Belê. Hecî navê te? Hecî Sînan. Hecî Sînan belê. Hûn xalanê Şivan Perwer in? Hem xalê me hem em xalê wî ne hem jî bi heft bava vir de em tev rabûne li vira mekteb me tev xwendiyê. We tev xwendiyê? E belê ez. Salê te çi ne xalê Hecî? Salê min 56. Hûn tev hûn eynî salekê gelşek. Belê qurban. Me li vira îlkokul tev her de tev xwendî. Hûn sinfekî de bûn? Me na em ne sinfekî de bûn yalnız me tev dixwend. Xalê Hecî Me tev qedan de ew çû ortê em tev çûn. Tev hûn çûn? E belê. Zarokek çi bû tê bira te hûn hevalê hev bûn? Qurban û pir jêhatî bû. Jêhatî bû. Pir jêhatî bû. Mesela çi dikirin? Wê çaxa me tiştkî nizanîbû wî va artîstê ma Tirkiye tamam gi texlît dikir. Digot erê û çi? Digot sazbendlixiya gi dikir ji me re. Êvarê cemaet rû dinişt, bavê min ban dikirê digot xwarzê de wer ji me re bêje. Îş digot. Pir dengbêjekî xweş bû, pir bi zarotî de dengbêj bû. Belê ja esas te got em salek dinin ew ji 55 e bar kin salek belkî ji te. Xwedê zan ez jî ketim 56 a hîn o 2001 ê de ez ketim 56 a. 56 a belê hem he gelşekî danin. Belê em belê. Yalnız mamoste Şivan Perwer pir genç tê xuya. Mer divê qey Ê qurbano yaşantiya min wî yek ne ez bi kevira ve çilfçilxêr û reşmîş dibim. Ew jî senetçî yî. Hunermendekî. Hunermendekî delal e. Hunermendekî delal e. Deng û avazek Kurdan e hema lê ew jî pir derd kişandiye. Belê qurban gurbetî pir dî erê. Qurban Yalnız belkî ji beda hunermendiyê hinek kal nebîye. Ê muhakkak. Bakim ji wê ye. Belê qurban. Te got salek jî hatî bû. Pir jî hatî bû qurban te ne ewa me pir ji me jî hatîtir bû em hevalê hev bûn. Dersî wî çawa mektebê de dersî wî baş bû? Baş bû pir baş bû. Em niha jî gundê xwe yê Daviyê li Van Gogê ne. Van Gog jî esas hûndina xwe din pişt me tê xuyan. Van Gog jî gundê esas gundê bavê xwişka Gulistanê ye. Xanima mamoste Şivan Perwer. Niha jî birayê mamoste Şivan Perwer kekê wî Xelîl. Kekê Xelîl niha li cem me ye. Em hinekî wî re biaxivin, wî re xeber din. Kekê Xelîl merheba. Merheba ser çava. Tu baş î înşallah rewşa te baş e. Baş Xwedê ji te razî be. Tu kekê mamoste Şivan Perwer yê mezin î. Belê. Ê tu birayê me yê mezin î hemû kanî însan. Çavê te sax Xwedê ji te razî be înşallah. Em niha li gundê hûn mala te jî li vê derê ye? He mala min jî li vê derê. Li Van Gogê ye. He. Esas gundê. Em hemî ê hev in. Yani kurê apê hev in em. Meriyê hev in. Meriyê hev in. Kesekî xerîb nav me de tune. Kesekî xerîb tune zaten. Xwişka Gulistan jî zaten qîzma me we. Erê qîza apê min e. Qîza apê we. Esas berê vî gundî de mala bavê xwişka Gulistanê bû sene? Esas gundê wan e. Erê gundê wan. Gundê wan e. Temşevan hêjî ev her çar gundana jî em bêjin deh 20 kîlometreyî nav 20 kîlometreyî de her çar gund jî nêzî hev in sene? Nêzî hev in. Nêzî hev in. Xirabreş girêdayî Wêran şehrê. Ne. Ew ê dinê jî zaten girêdayî Siwêregê ne. Sorry, ew ew Baxliyê Siwêregê. Girêdayî Siwêregê ne. Tu dikarî nekî me re behsa mamoste Şivan Perwer kî. Piçûktayî qe em bêjin hûn hev re mezin bûn. Piçûktayî gelekî ji xwe hez dikir, gelekî zîrek bû. Çi bigota wek xwe dikir. Saz lê da, çû wata li mekteb xwend. Çû Ruhayê li wê derê saz lê xist. Ji wê derê çû Anqerê saz lê xist û stran got, hunermendî kir. Ji wê derê hat Sirûcê, ji Sirûcê hat Wêranşarê, ji Wêranşarê çû. Wî piştî wî dî nehat sayîne? Na. Piştî wî dî çû wextê vir de nehatiye. Te xwendiye yan na kekê? Min nexwendî. Kekê Xelîl te nexwendî sayîne? Yê ku mesela ku malbata we de, aîla we de yê ku em bêjin cara pêşî xwend mamoste Şivan Perwer bû. Eh. Ey xwend sayîne? Wî xwend. Ji ew jî hema bi zora xwe xwend. Digot ez heme mektebê çi digot qe? Eh diçû diçûm serbest diçû mektebê. Serbest diçû erê? Eh. Ji me re jî got gava ku me pira roportaj kir got dayika min bi bavê min digot here mesela ew ê here medresê Quranê bixwîne. Got lê ez zora xwe çûme mektebê. Eh çûme medrese jî Quran Quran jî xwend. Berê Quran. Çel rojî de xitim kir eh. Çi roj derê? Çel rojî de xitim kir. Quran jî berî xitim. Alvî ew jî li gundî xwend. Li Qerûkê. Ew jî li Qerûkê. Ew jî meriyê me ne hemî him diçû mektebê him diçû Quranê medresê. Hezî tev xilas kir. Tev xilas kir. Quran jî xitim kir. Em bêjin tê bîra te ew çaxê ku em bêjin hê piçûk bû mesela dayika te ku bavê te digot here medresê ew jî bi zora xwe digot ez ê hem meytewa din jî bixwînim. Bi zora xwe digot ez ê hem. Heqet tê bîra te. Erê wele tê bîra min. Te navbara we çi bû? Bavê bavê min carê jê got tê neçe mektebê. Got ez ê biçim. Got wele ez ê te bikujim ha. Heqet te gotê? Ê ey çi digot? Got tu min bikujî jî ez ê herim. Bavê min pê keniya got de here tu serbest e. Wisa got erê. Got tu min bikujî ez ê herim. E got tu min bikujî ez ê herim. Ya mal. Demek ki çaxê ve belî bîya em bêjin yekî jî hatî bîya. Gelekî jî hatî. Çi têxe qafê xwe em bêjin wê bikira. Û çaxê ve belî bû erê. Em belî bû her tişt. Qe navbera we çi bû? Qe we her dixiste hev şer ya na? Na. Me me pir ji hev hez dikir. Heqet. Em neh bira bûn me hemiya ji hev hez dikir. Me kesî cara ji kesî re tiştek nedigot. Kesî re erê? Na. Yanî di hîç me nizanîbû ku navêna me de tiştek heye. Evîn û hesreta hunermendê mezin Şivan Perwer di dilê hemû Kurdan de şax vedaye. Ji ber ku ew 36 sal e ji gel û welatê xwe dûr e. Kurd hemû hêvî dikin ku Şivanê ji wan re bûye deng û awaz vegere welat û wî bi dilgermî hembêz bikin. Lê hesreta mezin ya dilê bavê wî tiştekî cuda ye. Em niha li mala bavê ne li cem bavê mamoste Şivan Perwer ceh xalê Yûnus in. Em ê hinekî niha Şivan ji wî pirs bikin ew jî bersivê me bide ka Şivan zarokekî ça bû, piçûk dayê wî çend derbas bû, ewa çend sal e nehêtiye. Em ê van pirsa li bavê pirs bikin ew ê jî bersivê me bide. Xalê Yûnus merheba. Merheba. Tu baş î înşallah? Elhamdulillah. Siheta te nexwe tu nexweş î înşallah? Elhamdulillah nexweş im rind e. Belê pir ecizî nake yanî tu çi tê ser xwe hê. Erê. Belê maşallah. Xalê Yûnus emrê te çi ye? Tu çend salî heye mesela? Emrê min ji we re got. Çi qas heye? Ser sedî ketiye. Sedî derbas bûye erê? Erê. Hemû tu nizan çiqa derbas bûye. Erê. Ê berê maşallah tu hê ser xwe ya ser salî zêdetir. Ku ser xwe min o. Wele tu ser xwe yê maşallah. Na wele. Dimeşim. Dimeşî erê. Ê de meriv ser salî ku zêdetir be bimeşe gele meriv şukir bike. Ê şukir hezar carî şukir. Erê wele duruma te pir baş e maşallah. Pir baş e. Erê wele. Xalê Yunus. Em der û beriya niha li ce Şivan Perwer bûn lawê te. Mamoste Şivan Perwer. Ewî gelek bîriya we kiriye. Hinek jî behsa we dikir, gava ku behsa dayika xwe dikir, behsa te dikir, kelogirî dibû, hêsir çavî dihatine em bêjin. Ewa çend sal e te neytiye? 35 sala min carekê dîye. 35 sal e te carekê dîtiye erê? Erê. Te li ku dît? Iraqê min dî. Ew gava ku çûbû Iraqê, tu çû Iraqê te dît erê? Îca ku çaxê te dît em bêjin te çi his dikir, te çi difikirî û çaxê te qe. Wela çar roya li cem mam zêde nemam. Çar roya erê? Erê. Paşê ew vegerî Ewropayê disa? Ez vegeriyam ba mal. Tu vegeriyê vê derê? Belê. Gava ku te cara yekem 20 salî bû te neytibû de û çaxê Tirkiyeyê derketibû? 22 salan min nedîbû. 22 sal te neytibû? Te gava ku cara pêşî dît tu çi fikirî em bêjin te qe gelek bîriyayê kiribû? Tebî ez ê bîriyê bikim. A tu çênê xwe niha wenda bike tu yê bîriyê neke. Erê wele meriv bîriyê bike. Ê ne. Ya çi hebû te em bêjin gava ku te cara yekem cara pêşî dît te hemêz kir hate destê te we çi hev dît? Em em di orta esker û polîsa de bûn. Belê. Yani Iraqê ha. Iraqê belê. Iraqê em qorî dikirin. Çaxa gihat hilkişiya ser ewê nutiq da. Belê. Min nas kir. Wî jî ez orta esker de nas kirim. Ha di orta esker de me hev didî ez bayilmiş bûbûm. Tu xwe va çû erê? Hı. Bayilmiş bû xwe va çû. Ez bayilmiş bûm. Belê. Avcê pê ve em rakirin em çûn misafirxanê. We çû hev dît we xeber da erê? Erê me çar yal cem xeber da me. Tu hez dikî niha were vê derê were malê were destê te cete rûnê tu hez dikî were vê derê? Qey ez hez dikim tu jî hez nake. Ez jî hez dikim. Ez pir hez dikim. Wê rokê were. Tu bawer î rokê were? Tebî ez hez nakim. Tu bawer î yanî tu înanmiş dibî rojekî were? İnşallah wê were. Dilê te de heye say ne? Erê. Tu wisa difikirî? Wele ez înan nakim were. Heqet? Wele. Na wele em îna dikin inşallah yê were ya. Tu nekî behsa yê bike ji me re. Şivan Şivan Perwer mamoste Şivan Perwer wexta ku zarok bû. Wexta ku piçik bû zarokekî çawa bû? Zarokekî pir jêhatî bû. Çi dikir mesela em bêjin? Ew zarok wê dinê tiştê ku nedikirin ê ku dikir çi bûn? Dixwend. Hez dikir gelek bixwenda. İlkokul Qerûkê xwend. Qerûkê xwend belê. Ortaokul li Ruhayê xwend. Li Ruhayê xwend. Fakultiya çû Stenbolê. Çû Stenbolê. Ew Stenbolê 18 sala xwend. Belê. Ew jê pê ve çû. Pê ve çû. Me gava ku em pê re me qise kir, me mamoste Şivan Perwer re gava ku xeber da, digot dayika min bavê min digot herine digotine me here ew ê here Quranê bixwîne. Here cem mele bixwîne. Lê digot min hez dikir ez zora xwe çûme mektebê. Tiştek wisa hebû? Erê. Min got herim medresê bixwîne. Belê. Ne got ez ê herim Tirkî Tirkî bixwînim. Mektebê bixwînim. Mektebê bixwînim. Min kir nekir ne çû xwe çû carê jî çû Quran xitim kir. Paşê çû Quran jî xitim kir. Paşê Quran xitim kir. Ji bo xatirê we erê? Yanî ew dilê we de nemîne bira. Erê. Quran jî xitim kir. Quran jî xitim kir. Belê ew jî eynî wisa ji me re digot. Îja em bêjin xêncî meytevê tam meytev bi zora xwe xwend. Em bêjin. Zaten niha jî di dinyayê zane her tişt xwandiye. Lê em bêjin tu memnûn î ku neçû ew ê medresê ku çû meytevê dinê tu ji bo neyê kêfxweş î memnûn î? Ez kêfxweş im her duya jî bixwîne. Her duya jî sayîne? Erê. Ê her du jî xwendine? Her du jî xwendin. Belê. Tê qe de mesela em bêjin Kurd hemû ey nas dikin. Mesela ew mamoste Şivan Perwer dilê her Kurdekî de heye. Tirk jî nas dikin. Dinya hemû ey nas dike. Ji bo ew kurê te ye em bêjin lawê te ye Şivan Perwer. Tu qe çi hez dikî, çi difikirî em bêjin? Şivan Perwer ne lawê min e. Çima? Lawê dinyê ye. Lawê dinyê sayîn e. Li kolana bajarê Ewropa ez xuya bûm li keçek û rast hatim bi dilgermî bêrgê ma di çave serê xwe digeriyam. Min got derhal lê derhal. hevalê Şîrînê hevalê Bê xwedî bê malê Ka bêje tu çi digerî? Delalê delalê Şîrînê hevalê Bê xwedî bê malê Çi digerî? Mamoste, ez dixwazim em zaroktiya te ve bi dest pê bikin. Zaroktiya te ew dema ku tê bîra te, em bêjin dengê te û çaxê jî pir bi zelal bû, xweş bû. Ew zaroktiya te qet çi tê bîra te? Tu dikarî hinek ji me re behsa zaroktiya xwe bikî? Zaroktiya min ji çar saliya min de tê bîra min. Gelek tişt tê bîra min yanî. Belke zarokekî nesekinî bûm, zarokekî pir aktîf bûm. Em dê û bavê xwe nedêşandin, lê min pir tişt jî tevlihev dikirin ji bo fêr bibim. Tiştê ku zarok pê nediketin ez pê nediketim. Yanî mesele em bêjin li mektebê mesele şeş salî ez çûm xwendina destpêk. Pirs em ji memosta dipirsîn, memosta aciz dibû. Digot kî va gotina ji ter dike, kî rê tê dike, ji ter dibêje. Ez difikirîm tabii. Min digot mamosta çima ne bi zimanê me yî mekteb? Kes sesin lan, kim sana öğretiyor digot. Dengê xwe bibire, kî ji ter dibêje viya? Tu dihere malê kurdî yê, tu tê xwendegehê tirkî yê û zarok tirkî nizanin. Zarok lazim e fêr bibin, ji nû ve ye dest pê dikin. Halbû te zimanekî perfekt hebû û hazir bû, ew zarok bi wî zimanê dayikî û wanî têkeve xwendinê dîrekt zarokê bêtir serkeftî bibin. Te wî çaxê dest pê kir te tirkî zanibû? Difikirîm, e, difikirîm ez. Mamosta çima ne kurdî ye? Dedi tera pisîla kil te da, digot, Bir daha böyle bir şey ne düşün ne söyle. Kim öğretiyorsa bak ceza vereceğim onlara. Rastî cezayê xwe jî mezin bû yanî kî viya ne carek di baxafe ne bifikire. Kê ji te re gotî jî ez ê ceza bidim wan. Ji ber ku ceza jî mezin bû yanî çi bibêjî yanî tiştekî qet nexweş hebû hêvîdar im ew tişt ne gerek ez pir behs bikim dewam neke. Zane. Tiştê din mesela bi zaroka re me dilîstin, fikra min bû min tim lîskê nû derxînim. Lîskên nû zarok pêş a bibin. Ez çûm tiştin din min der zaroka digot na, heva lîska heye min bilîzim digot na, hûn ha vêya dest pê bikin çiqa xweş bibe. Mesela xwe avêtin yan jî kevir avêtin ya jî qît qît me digot qît lîstin. Yanî tiştê modern digeriyam zane. Mesele radyo car car me dibihîst. Û gavê ba me dengbêj hebûn dizane. Bê alet û vir de wê de digotin yanî. Lê ez pir kêfxweş dibûm gava me muzîkekî bi aleta muzîkî dibihîst. Pê gelek kêfxweş dibûm. Îja ew alet yanî şiklê aletê ku di serê min de çêbûbû ez çûm malê min bi xwe ew çapikên dimsa Eyntabê digotin danîn. Ew hebû li malê min wana dişkiyandin gorê wî çêdikirin eyarê pez hebû ser digirt ser û darek pê dixist û serê dar tişin çêdikirin û diçû dafê hespa û ewa danî pê vedikir ew dengê muzîkî jê derdiket. Dibû têl pê re. Dibû e dibû wek tembûrê yanî lê ahengek jê dihat. Ne ku yanî tona wê çawa yê, akordê wê çawa yê tabî me nizanîbû ve lê dengekî natûrî çawa kanî jê xweş bê. Ez wî re diketim. Îja.